Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her jî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirê wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê ku li pey rêçawan bimeşin heya roja dawî. 29ê meha Cotmehê ji sala 2016 a roja Sebtê li gundê Qerepêçê em vê dersa he dixwînin ji sûretê Îsra ayeta 88 hetanî ayeta sedî înşallah me bixwînin û hevalê me gul vê dirê vê kelîkê amade ne hazir in Feqe Hemza û Feqe Rehmî. Feqî Ferqan û Feqî Mehmûd. Feqe Mehmûd. Belê. Bismillahirrahmanirrahim dibê qul tu bibêje ya Muhammed ji van kafiran re bêje. Vêga ev ayet li ser çi nazil bû? Kafiran gotin em jî karin gotineke weke va gotinê Muhammed dibêje yanî weke vê Qur'ana got dibêje got em jî karin gotinê wiha bêjin. Yanî ma qey ne zehmet e. Got em jî karin hinek van gotina bêjin. Îdî rabû xwe teala li ser vê gotina wan ev ayet nazil kir, Qul tu bêje ji wa re, Le în îctema'atil însu wel cinnu, muheqeq heger ku însan û cin hemû le bigihêne hev, tev xwe bikine yek, îttîfaqê bikin, ala li ser ku en ye'tû bênin bîmîslî hazel Quranî, însan û cin Hemû li bigihêne hev, kom bibin bi em ê kîtabeke weke vê Quranê em ê bênin, la yatûne bîmislî. Nikarin yeke weke vê Quranê bênin. Welew kana ba'dhuhum li ba'dhin zahîra. Welew hin ji wa ji hineka re bibine alîkar. Yanî evan ins û cina li kom bibin û alî hevdû jî bikin, Nikarin Quraneke weke vê Quranê fesaheta wê, belaxeta wê, î'caza wê û behsa xeybê dike, nikarin kelamekî wilo îştixalîke weke vê nikarin çêbikin. Û geleka xwe lê qewimandiye jî ne ku xwe lê neqewimandina. Xwe lê qewimandine taliya talî xwe hetikandina. Xwe rezîl kirina. Gotine wilo gotine, gotine ya ma çi ya? Bi erebî ye û em jî ereb in û em jî karin Quraneke wiha çêkin. Çêkirine xwe lê qewimandina talî ew civata wa bi wa keniyaye. Îdî gelek in meseleyê wan. Weleqed muheqeq sarrafna Me beyan kiriye linnasî ji insana re fî hazel Quranî di vê Quranê de min kulî mesele. Me di vê Quranê de ji bo insana bê hewceyî û îhtiyaciyê wa bi çi hebê hemû meselê ku ji wan re lazim in me ji wan re beyan kiriye. Tiştê heyata dunyewî, heyata axiretê yanî qanûn Bê çi ji wa re lazim a? Me hemî me ji wa re me beyan kirine. Lê belê tevlî vê qasê jî çima naxwe hinek însan îmanê pê nayênin? Fe eba ekseru nasî pirê însana men'e dibin, xwe jê dûr dikin ji îmanê pê nayênin bi sebeb çi? Tevlî vê qasê jî îlla kufûr in, înkara wê dikin û înadê û eksê pê re dikin. Çi ji wan re lazim bike? Eynî weke bê mekîneke ku nû îcad bibe, fabrîqa elektronîk cîhazekî wextê ku çêke, wextê ku derxê piyasê, bê çi ji bo qulanima wê mekînê lazim e, qulanima qilawziya wê ku dikê rex pakêta wê de çi jê re lazim e di wê qulanima qilawziyê de heye. Ji bo me însanan jî çi lazim bê, çi qanûn baş bê, Ev helal e, ev heram e, ev xêr e, ev guneh e, cezayê filan tiştî ev e, cezayê filan tiştî ev e, ev tişt ji bo dinyayê ji bo axiretê baş hemî ji me re Xwe Teala beyan kiriye. Lê belê dîsa pirê însanan çi dikin? Înkara wê dikin. De îdî ava kafiran hinek tişt ji pêxemberê me xwestin, Hinek şert û şirût dane ber. Got em ê îmanê te bênin gere filan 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 tiştê me van mucîze got em ji te dixwazin tu pêk bênî. Me çi jê re gotin? Weqalû van kafiran gotin len nu'mîne leke em îmanê te nayêne. Em baweriyê bi te nayênin heta tefcure lena minel ardî yenbû'en. Heta tu li vê erda Mekkeyê tu kehniyeke ku biherikê ji me re dernexê em îmanê bi te nayênin. Ey bajarê Mekkê ne wilo zêde bi çemê xwe û bi dar û ber û bostan û şînayî tê de ne meşhûrê wilo bû. Çiyayekî zip û ziwa, çoleke virt û vala, hemî bi çiyayê asê latin. Gere tu di vî bajarî de ji me re kehniyekê derxî. Bila çem biherikin, kehnî biherikin. Ew yan jî tekûne leke cennetun min nexîlin. Bila baxçeyekî te ji xurma. Ew we'î nebin ji tirî rast û di nava wan baxçeyan de jî fetufeccire el-enhara xîlala tefcîren tu di nava wan baxçê xurma û baxçê reza ê tirî jî tu kehniya biherkênî. Yanî bila van mucîza nîşanî me bike. Ew yan jî tusqîte semaa azman bi ser me de bide erdê. Kema zeemte her wekî tu dibêjî. Te dît Pêxember aleyhîsselam got eger gon îmanê neynin hûn zêde eks û înadê bikin wê Xwe Teala belane bi ser we de bişênê yê azman bi ser we de beyne xwarê. Ê got heke bira rast a wê warê bê dekana xwe bila azman hûr hûr bibe bi ser me de werê. Ew yan jî tusqîte semaa te azman bi ser me de berdê erdê kema zeemte her wekî got wilo tu dibêjî yanî weke keno yanî ne rast a. Weke tu bê tu derewa dikî. Ew te'tiye billahî ka Xwedê wel melaîketî qebîlen bila Xweda melaîket wene ber çavê me em bibînin hê em ê îmanê bi te bênin. Bila Xweda melaîket wene ber çavê me nîşanê me bike em çava bibînin hê em ê baweriyê bi te bênin. Ew yan jî yekûne leke beytun min zuxrufin Bila maleke te, qesreke te, xaniyekî te ji zêr hebe. Û ew yan jî teqe fi semayî bilindî berjorî asîmane ba, wek sêlmekê, wek pêpelûkekê, wek pêlikekê bide ber ningê xwe û berjor here. Em bibînin bi çavê xwe ku tu diçê asîmana. Dibê vî tiştê em ji te bînin. Û dîsa welen nu'mîne liruqiyyika ji vê berjorbûna te ya asîmana, ji vê bilindbûna te ya asîmana dîsa em bawer nakin. Yanî em bi çavê xwe bibînin ku va tu çi asîmana. Em dîsa bawerî bi te nayênin. Heta tunezzîlna aleyna kîtaben neqre'uhu. Heta ku tu kîtabekê nazilî ser me nekî yanî ji asîmana kîtabekê bi xwe re bêne em jî bixwênin ku vayê rast tu pêxember î hê em ê bawer kin. Dibê çi? Dibê Xwedê li ber çav nîşanî me bike. Melaîketa li ber çav nîşanî me bike. Em li ber çavê xwe bibînin ku tu çi asîman e. Yanî em bi çava bibînin ku tu çi asîman e dibê dîsa em bawer nekin. Dibê gereke tu bi xwe re tu kîtabekê bênî. Wek ozel mektûbekê ser navê me em bixwênin ku bê wele bêjî aha Muhammed pêxember e hê bawer bikin. Li ser vê daxwaza kafira ya Muhammed tê çi ji wan re bêjî? Va tişta ji te dixwazin. Van mucîzeya dixwazin. Dibê ku tu van mucîzeya pêk bênî em ê îmanê bi te bênin. Êdî ji wan re wiha bêje, Qul, tu bibêje, Subhane Rabbî, paqijî ji Rabbê min re bê. Hel kuntu illa beşeran resûlen, ma ji beşerekî, ji însanekî pê ve û însanekî ku pêxember be ji wê pê ve tu tiştekî Ne tiştekî dinê me. Qeweta min tiştekî nake bê kî ku Xwedê van mucîza bi dest bi me nênê. Xwedê izin nede ez ji ber xwe van mucîza nikarim bînim. Ez jî beşerek im. Ez jî însanek im. Çêkirina mucîza ne di destê min de ye. Bê Xwedê çi mucîze dane min ji wê pêve nikarim tiştekî din nîşanî we bikim. Ez jî beşerek im. Lê berê ferqa min û we Resûl e. Xwedê ez kirime pêxember. Hema her mucîza ku ez bixwazim yan ku hûn bixwazin we çi xwest ez bidim dest we wilo çênabe. Xwedê nexwestiye va tiştê ku hûn dibêjin. Xwedê nexwestiye. Mucîza mezin ev Quran e. Avayê min Quran ji we re anî Xwedê şandiye. Kelamekî belîq, kelamekî fesahetlî, îcaz. Mucîza min a mezin ev e. Yanî cewaba me ev e. Ne yanî em ji vê jî fêm bikin yanî ji bo ku yekî kafir were îmanê ne ku heme çi xwest em ê bidinê de. Ya bi va tiştê ku Xwedê pêxember gotiye hate îmanê hate îmanê nehate îmanê korîma wî kirî. Cehnema wî kirî. Yanî qey gava eveya ku îmanê yanî tu vat xwestekê wî tu pêk bênî îdî wê îmanê bênî. Na ev ji înadî ye. Ev ji eksê ye. Qey yanî Xwedê nizanê ji te re çi baş e çi ne baş e tu zanî. Ev tiştê ku Xwedê nîşanî te kiriye van mucîzatê ku şandî ku tu îmanê pê bênê besî te na. Tu îmanê nênê ew te sax te bimirênê te herê wê dinyayê tu cenet û cehnemê tu bi çavê xwe bibînî û dîsa te sax bikê dîsa te bênê vê dinyayê tê dîsa eynî ser înkara xwe tê dewam bikê. Ji xwe di ayeteke dinê de dibêje. Belê, yanî got bi vê Quranê, Febi eyî hedîsin ba'dehu yu'mînûn. Piştî vê kelamê, piştî vê ştegaliyê, piştî vê xeberdanê got îmanê bi vê neyêne nexwe wê îmanê bi kîjan wê bi çi tiştê dî bêne. Yanî Xwe Teala dibêje ji bo tetmînkirina wan, ji bo got qenaet û îmana wan, baweriya wan, dilê wan rehet bê ev kelam bes e. Bi vê îman anîn anîn, neanîn bi ti tiştê dîn îmanê nayên. Şe'reke din jî ser pêxemberê me anîna sala hebîne. Lê çi? Ew dibê Muhemmedun beşerun, Muhemmed insan e lê weleyse kel beşerî, ne wek insan e, bel huwa yaqutun beyne hecerî. Bel huwa yaqutun wen nasu kel hecer. Dibê Muhemmed beşer e lê belê ne weke normal insan e. Ew ferqlî ye ji wan insanê din ê. Xwedê wî kiriye pêxember. Lêdî sebebê ku însan piştî ku ev hîdayet û ev Quran, ev rehber, ev kelamê fesîh û belaxetlî ji wan re hatiye û hê jî îmanê nayênin. Sebebê wê çi ye? Dibê wema mene'en nasa Însan men'e nekirine en yu'mînû ku îmanê bênin. Berê însanê ji îmanê nedayê alîkî iz ca'ehumul huda piştî ku hîdayet ji wan re hat. Hîdayet bo çi ye? Bo ev kîtab e, ev Quran e, pêxember e, ev rênîşan e. Piştî ku hîdayet ji wan re hatiye û hê jî îmanê neyênin, sebebê we îlla en qalû digotin, Ebe'asallahu beşeren resûlen Ma çima Xwedê beşerek anî ji me re kire pêxember? Yanî sebebê ku îmanê nayênin ma çima pêxember însanek e. Bila melaîket bane. Dengê xwe nekê li destê re bi deng nayê. Deng nayê? Nayê nekê. Bina xwe nêzîk bikin. Ebe'asallahu beşeren resûlen. Ma çima Xwedê beşerek ji me re şiyandiye, însanekî weke me şiyandiye kiriye resûl. Bila melaîket hatana. Na, çima Resûl, pêxember, ne ji melaîketa ye? Pêxember ew jî însanekî weke me ye, em pê bawer nakin. Ma Xwe Teala wê li gorî xwesteka we wê pêxemberê xwe şênî an wê li gorî xwestina xwe şênî? Wê Xwedê ji we hûn ê sîparîşê bi Xwedê re bidin. Wê Xwedê ji we bixwaze. Ka hela ez yekî çilo ji we re pêxember bişênim da hûn ê qebûl bikin? Bê min çi şiyand hûn ê wê qebûl bikin. Yekanê dibêje sîna heke me melayîket bişandina ew ê bigotina ew melayîket e, em ême em însan in ew ji Xwedê Teala re îbadet ke, em însan in em. Belê, ê wana ê gotimana melayîket ne derdê wa xwarinê heye, ne xewê, ne vexwarin, tedî melayîket ne dixwin, ne dibixwin. Ê gotimana ma ti derdekî wa ti ewkeke wa tune ye. Wana ji xwe helbet wê diriya Xwedê de îbadet dikin. Ê ma em nexweş dikevin, em tî dibin, em birçî dibin, îhtiyacê me hene. Wê hincetê xwe wilo bigotane. Êdî Xwedê Teala dibêje, Qult ya Muhammed ji wan re bêje, Lew kane fîl ardî melaîketun, eger ku li ser wê erdê melaîket hebana û yemşûne, bimeşiyana û mutmeinnîna ji xwe re li erdê de bi cî bûbana weke we yanî sekna wan li erdê bana, hingî lenezzelna eleyhim minessemai meleken resûlen, me ji asîmana me melek, me melaîket şandana. Eger di şûna wê însana de melaîket hebûna û bimeşiyana li ser wê erdê û ehlê seknê bana, Yanî warê wa sekna wa her tim li vir bana. Ê me ji bo ku melaîketin me pêxemberê wa jî me melaîket şandana. Ji cinsê wa me bişandana. Ê win însan in me weke we me însan me pêxember şandiye. Û Seyda di ayeta Îbrahîm de dibêje Seyda dibêje wa ma arsalna min rasul illa bi lîsanî dibêje me her pêxemberek me neşand çax go me şand be jî me gorî zimanê wa şand. Me bi zimanê miletê wî şand. Yanî zimanê miletê wî qewmî çi bê? Belê, der tiştê Xwedê Teala wa ji wa re beyan. Ji bo ku ji wa re bêjê. Ev ana însan in. Me însanekî weke wa ku ji zimanê wa bê, ji ehlê wa bê fahm bikin. Me însanekî wilo me ji wa re şandiye. Hemî pêxember jî wilo. Belê. Qul tu bêje ji wa re, Kefa billahî şehîden beynî we beynekum. Xwedê Teala yanî hûn îmanê tênin nayênin hûn zanin. Xwedê bi kafî ye Got kefîl bê di navbera min û we de. Ka ez pêxember im ne pêxember im Xwedê besî min e. Xwedê Teala kefîlê min e. Xwedê şahidê min e. Hûn bawer dikin nakin hûn zanin. Innehu kane bi ibadî xebîren basîren Xwedê Teala bi ebdê xwe dizanî û ebdê xwe dibînî. Haya wî ji ebdî wî heye. Yanî ji bo ku ez yanî hûn baweriya we bi min nayê û hûn bawer nakin ku ez pêxember im tu yanî weke bê ji min re nexema. Xwedê zanî bes e. Xwedê zanî bes e. ومن يهدي الله فهو المهتدي. Kî xwe heq bike ji hîdayetê re Xwedê Teala hîdayeta wî bike, hîdayet heq kiribê û Xwedê wî hîdayet kiribê fehuel muhtedî ê di riya rast de ew e. Wa men yudlil kesê ku qîma xwe bi riya xerab bênê, qîma xwe bi riya şaş bênê û Xwedê jî îdî wî ji rê derbixê, felen tecide lehum ewliyaa min dûnîhî ji xeynî Xwedê ti dostekî, ti hevalekî tu jê re nabînî. Yanî ku Xwedê ne dostê yekî bê, tu ev dostê dinê hemî beredayî ne boş. Ve nehşiruhum em ê van kafira bicivênin, em ê wan heşir bikin yewmel qiyametî, roja qiyametî ala wucuhihim. Gava me wan anî meydana mehşerê, em ê wan li ser wechê wan, li ser rûyê wan em ê wan bênin û hal û konê wan umyen a kor, we bukmen ker, we bukmen lal û we sumen ker. Ker û kor û lal em ê wan bênin. Ji bo ku di dinyayê de xwe ji ayetê me re ker kiribûn û kor kiribûn û heqî dizanîbûn jî heqî netayîne ser ziman, em ê wan di wî haletî de em ê wan heşir bikin. Ayeta beriya wê digot çi? Wemen kane fî hazî dunya e'ma Ê ku li vê dinyayê kor bê, li dinya dinê kor bê. Yanî maneya wê ayetê çi bû? Yanî xwe li vê dinyayê xwe ji ayetê me re ker û kor bike. Vê dinyayê jî Wilo weke ku vê min nedîtiya. Xwe li nedîtî qebûl bike. Min nedîtiya. Haya min jê tune bi Xweda re dibê roja qiyametê em ê wî ji eynî wilo bi korîtî ênin. Ew ê li roja qiyametê jî wê kor bê. Ne behsa korîtiya çava yanî însanekî li vê dinyayê korê bi çav. Ne bûyî şikil. Ji xwe însanê seqet naçine cennetê yanî bi tevlî wê seqetiya xwe. Însanekî li vê dinyayê kor bê gava çû cennetê wê ne bi korîtiya xwe. Wê Xwedê wî rehet kê. Yanî li vê dê ker bê, î lal bê, î seqet bê, î şeht bê. Tevlî wî uzrê xwe, tevlî wê seqetiya xwe naçe cennetê. Yan îxtiyar bê. Tevlî wê pîrîtiya xwe naçe cennetê. Xwe taneyê wî gênc bike, bike xort, 33 salî û hemî hene cennetê. Ma carekê Pêxember aleyhissalatu vesselam pîreke îxtiyar, pîreke îxtiyar tê ba Pêxemberê me dibê ya Resûlallah ka dua bike ez herime cennetê. Pêxemberê me dê henekeke rastî jê re dike. Henekekê dike ama heneka wî rast e. Dibê ne pîrekê îxtiyar naçine cennetê. Êdî pîrek xemgîn dibe, dilê wê têşê. Êdî raweyî di Pêxember aleyhisselam dilê wê xweş dike. Dibe yanî bi îxtiyarî, bi pîrîtî Xwedê wan nabê cennetê. Wê Xwe Teala dîsa wa gênc bike, bike xortekî 33 salî. Emrê wî sedsalî jî bê, dusedsalî jî bê ku miribê, gava çû cennetê Xwe Teala wî bike xort. Ravî di keyfa pîrekê tê. Yanî Pêxember aleyhisselatu vesselam ev henek. Ev heneka wî ama rastî ye. Yanî îxtiyar naçine cennetê. Manaya wî çi ye? Yanî bi îxtiyarî naçin. Jiyana cennetê ji weke ev e. Keyfa wê pîrekê tê. Jiyana cennetê ji weke dinyayê sê de. Çawa yanî ji çi hawayî? Yanî bi çawa insan li vê dinyayê çi bikin ew jî li vê dinyayê ma. Li vê dinyayê cennetê cihê keyfê û xweşiyê ye. Ji xwarinê û ji vexwarinê û xanî û cil û bê çi tiştê ku nayê ser aqilê me û tiştê ku me ne bi çava dîtiye û ne me bi guha bihîstiye û ne me xiyal jî kiriye. Xwe Teala di cennetê de ji bo ebdê xwe yî salih ê misliman tiştên wilo hazir kirine. Li îbadetê de nîne. Erê îbadet tenê nakin û xilas. Xwe Teala nabêje di cennetê de hûn ê filan tiştî bikin bêvan tiştî bikin îbadet nîne. Ew der cihê keyfê û xweşiyê û lezetê ye. Me'wahum cehennem. Mexelgeha wan kesan dera ku wê tê de kom bibin cehenemê ye. Kullema xebet çiqa ku agirê cehenemê li wan wisa kêm bû weka guriya wî xemirî zidnahum seîren em agirê wê carekê dî em gur dikin. Em agirê wan li wan zêde dikin. Dibê zalike cezauhum. Ev cezayê wa kafira ye. Sebeb çi? Bi ennhum keferu bi ayatîne. Ji bo ku înkara ayetê me kirin. Sebeb ku înkara ayetê me kirine cezayê wa jî cehennemê ye. Û weqalû û dîsa va kafira gotin înkara saxbûna piştî mirinê yanî digot piştî mirinê em sax nabin. Wiha dibêjin eîza kunne îzamen ma çawa wextê ku em bibine hestî we rufaten em birizin bibine xwelî aînna lemeb'usûne xelqen cedîden ma mê ji nû de çawa mê Em ê sax bibin, xulqiyeteke nû, çêbûneke nû wê bi me bikeve, em ê rabin. Yanî ev henekê xwe pê dikin, yanî înkar dikin. Tiştekî dûr, dûrî aqil dibînin. Êdî Xwe Teala cava wan didê, dibê ewelem yarew, ma qey nizanin. Ev kafirê ku wiha dibêjin ku dibê ma piştî mirinê çawa ji nû de em ê sax bibin? Êdî Xwe Teala dibê ma qey nizanin ku ennallâhe lezî xeleqe semawatî wel erz ew Xwedayê ku erd û asîman xuliqandibê qadîrun qeweta wî heye ala en yexluqa mîslehum karê însan ne weke wana dîsa bixuliqênê. Xwedayê ku erd û asîman çêkiribê êdî nikarê însan ne weke we careke dî ji nû de çêbikê. Karê Tiştekî xerîb e. Ayeteke di heyse de be ça Xwedê Teala dibêje kafira dîs dibe kafir dibe çawa yê me sax kê dê Xwedê Teala cewaba wa dê dibê ew Xweda Teala ye ku we ji tinebûnê çê kirî karê careke dî wa bêne ser sax bike. Belê dibê ew wextê ku hûn ewil tune bûn. Belê şa. ويقول الإنسان إذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. Erê dibê ma qey însan nizanê nayênê bîra xwe ku berê ne tu tişt bû. Belê. Me wî çêkir. Ê wextê ku ji tunebûnê wî çêkê, piştî mirinê re hay hay karê wî çêkê. Ayeteke din jî heye teqwiya vê ayetê dike seyda, Bê li xelqu semawati wel ardî ekber min xelqin nasi welakin eksera nasi la ya'lemun. Yanî xulqiyeta erd û asîman e ji xulqiyeta însan e daha meztir e. Ê Xwedayekî ku karibe erd û asîman xuliqand bê nexwe me bêjin yanî xulqiyeta însan e li berê ne tiştek. Belê. Yanî xulqiyeta asîman e. Weke niha em ha dibêjin ev telefonê ji ber bê telefonê aqilî. Va telefonê ku nû derketine. Ana evan telefone ya va telefonê berê vayê kevnik. Çêkirina kîjanî daha zehmet e? Mesela vana ev telefonê berê tiştekî wilo sivik in. Hesanî ne. Ava telefone ê ku karê vê telefonê çêkê va telefonê dî hey hey karê çêkê. Erê. Bê ew xwedayê ku erd û asîman çêkir bê karê careke dî insana ji nû de jî sax bikê. Ve ceale lehum ecelen, Xwedê Teala ji wan re ecelek, wextek nîşan daye. Yanî filan wextî, filan deqê, filan saetê, filan rojê wê bimirin. La reybe fîhî, şek û şubhe di vê de nîne. Feeba zalimûne îlla kufûr, Zalim ji nankoriyê pê ve, ji kafirtiyê pê ve tiştekî dî nake. Evanê zalim hey înkarê dikin û hey nankoriyê dikin. Qul tu bêje ya Muhammed ji wan re, Lew entum temlîkûne xezaîne rehmetî Rabbî, eger xezîneyê rehma Rabbê min di bin kontrola we de bane, di bin mulkiyeta we de bane, yanî Xwe Teala xezînê rehma xwe kiribane bin destê we de, di bin kontrol û mulkiyeta we de bana, wê çi kiribana? Îzen le emsektum. Wê dest danîbane serê xeşyetel înfaqî ji tirsa ku wê xerc bibe, wê xilas bibe we we dest nedidayê de. Wê bexîlî kiribana. Wê timayî kiribana. We kanel însanu qetûren û însan îzehfî bexîl e. Yanî elhamdulillah ku ev oksîjen ne destê me însana de ye. Ku oksîjena dinyayê ev nefesê ku em distênin. Ku ev oksîjen destê Xwedê de destê ne destê Xwedê de bana. Destê me însana de bana. Me însana wê dest danîbana ev oksîjen me yê ji xwe re depo kiribana me yê hilandibana me ne me yê gotibana wê xilas bê me ne da hemî kesî. Û Seyda di sûreyê Beqera dibêje, Huwellezî xeleqe lekum ma fîl erdî cemî'an, ew tiştê ku ser wê erda zemîn xuliqande tevî Xwedê Teala ji bo Ji bo we çêkiriye. Bo însana xuliqand. Hemî tiştê di erdê de, tiştê di erd û asîman de hemî min ji bo we min xuliqandiye. Mesela ev oksîjen, ev av, baran, ev dexil û geya û fêkî û teamê ku şîn dibê, ev petrol, evan madena, ev doxalgaz, Êdî rehma Xwedê em nikarin hemîkî bijimêrin û em biqedênin navê we bêjin. Divê eger ku xezîneyê rehma Rebbê min di mulkiyeta we de bane, îzen le emsektum, wê dest danîbane serê. Ji tirsa çi? Xeşyeten înfaqî. Ji tirsa ku wê biqedê, wê xerc bibe, wê xilas bibe, wê dest danîbane serê, wê bexîlî û timayî pê kiribane. Wa kana l-insanu qaturan û însanî zehf bexîl e. Yanî ana xwe Teala her sal çi dike? Di ça mesela niha çaxê sêb û pirteqana heye ne bû? Xwe Teala bi dara va sêb û pirteqana çêdike. Got çêkirina sêb û pirteqana bi destê me însana vana, bi destê hinek însana vana Me yê gotana wele ka bila tuxmê sêva û pirteqal bila xilas nebin, me darê dinyayê hemî. Me yê ê derdora xwe heyî got bin zebt û kontrola me de ye. Me yê sêv û pirteqal me yê pê çêkiribana ê van miletê dinê ê me vana bê sêv û pirteqal. Kê weke zebt quweta wî û hakimiyeta wî hebana ew î tenê wê menfîet jê dîtibana vanê dinê wê ji nêzan bî. Îdî xwe teala bi hêviya wa be bi destê wa be nehiştiye. Xwedê şîn dike, Xwedê dişêne, Xwedê rehmê dibarêne. Belê, belê. Meseleke dî ji heye sêda careke dî sêda gotû got rojekê ebdek dibêje sêdê kirina te bû mesela rast e viram dizan sê lê rojekê dibê ya Rabbî ka vê carê ez ê dexla xwe şîn ez ê ku yanî ez ê qedirul îmkan ez ê dexla xwe şîn kim axir ça dibê wek em ê Xwedê Teala destûrayî didê Axir em tovê xwe direşêne, cuhtê xwe dike, ba enavê çi îmkana xwe qedir îmkan ava xwe çik dike, gelmê wî çiqasî ji bilind dibe, dibê ma min negotibû ez ê wilqasî çekim, mêzêne ku va simbilî simbilê gelmê wî hemiyê val e. Simbil çêbûne, dexil bilind bûye lê simbil vala ne, lip lip negirtiye. Çima? Em şî xwe fam nake. Hatina bayê ji bîr kiribû. Negotibû bila ba jî were. Xwe Teala bi hêviya wî behiştî ava çênebû. Ev batê dara û dexlê û şînayiyê çi dike? Fitrîn dike, aşî dike. Erê. Eka jî dem kurmanciya wê jî bêjim. Li xuya dike? Belê jî. Bibêje sond bê. Eger însan û cin bicivin da ku pirtûkeke mîna Quranê di fesahet û belaxet û rastiyê de bînin, çendî ji hev re bibin arîkar jî ew ê nikaribin kitêbeke wekî wê bînin. Yek dibêje ma sohbet li ku dê tê de bêjin bê halim simbil be. Li gundê Qerepêçê ye. Ev dersa henê em li Bismil, gundê Bismilê li Qerepêçê Em vê dersa hinê dixwînin. Saeta wê jî bêjin pê te. Saeta wê axleb bi heft û nîva dest pê dike, li car carna em negihin diçe heşta jî. Sond bê me ji mirovan re di vê Quranê de ji her cure mînak yanî her texlît ornek bi awayekî ji hev cuda eşkere kiriye. Lê pirê mirovan Ji înkarkirinê pê ve tiştekî din nekirine. Hemû. Muşrikan ji pêxember re gotin, Em ê bawerî bi te neynin, heyanî ku tu ji bo me ji erdê kehniyekê neherikênî. Bila kehnî di bajarê Mekkê de derkeve. Yan jî ji bo te bostanekî xurme û rezekî tirî hebin ku di nav wan de bi coş û caş Robar biherikin. Robar navê çem e. Yan jî wekî ku tu dibêjî divê ku azman parçe parçe di ser me de bînî xwarê yan jî tu Xwedê û ferîşteyan, Xwedê û melaîketan eşkere bînî pêşberî me, em jî bi çavê xwe wa bibînin da ku yeqîn em bizanibin ku tu rast dibêjî. Bila em Xwedê bi çavan bibînin, hê ji navê yeqîn zanin ku tu rast dibêjî. Ê mayî dî feyda ev îmtîhanê mayî dî çi tê de ma? Ê naxwe her kesê îmanê bênê. Ê ferqa êdî kê bi rastî îman aniye, kê ne bi rastî îman aniye. Ka ferqa kafir û mislimanan ji hev namênê kî? Ayeta ke dî de jî heta bînas, Ellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu amel. Belê, ew ê ku mirin û heyat çêkiriye Xwe Teala Me aniye vê dinyayê, ana heyat daye me, piştre wê me bimrêne ji bo çi? Em anîne vê heyata dinya şêst heftê salî emir daye me, liyebluwekum eyyukum ehsenu amelen. Ka kî ji we wê emelê qenc bike we pê biceribêne, wê îmtîhane bike. Ê wextê ku cennet û cehennem, Xuda û melaîket hemî li ber çava bana, ê fe ew ka îmtîhanê nedima kî? Kî ji we emelê salih kiriye, kî emelê salih nake? Nayê xuya. Yan jî divê ji bo te xaniyekî ji zêr hebe yan jî tu hil bibî asîman û em bi hilbûna te ya bal asîmanan jî bawer nakin heyanî tu ji asîmanan kitêbeka ku te rast bidêrê ji me re danexî jêr û em jî wê nexwînin em îmayê nayên. Bibêje, Ez Xwedayê xwe ji her kêmasiyê pak didêrim. Ma ez ji mirovekî qasid pê ve çi ma? Ma ez ji mirovekî pê ve ma nexwe çi dîm? Yanî ez mirovek im û ez qasid im, ez pêxember im. Yanî tiştekî dî destê min de nîne kî. Dema hîdayet ji mirovan re hatiya, ya ku nehiştiye ew bawerî bînin bes ev gotina wan e, Erê, ma mimkun e ku Xwedê pêxemberên xwe ji mirovan bişînê? Ma mimkun e ku Xwedê mirova bike pêxember? Yaw ana hûn îşê Xwedê hûn ê ji Xwedê re bêjin. Hûn îşê Xweda hûn ji Xwedê çêtir dizanin. Yanî em ê îşê Xwedê em ê ji Xwedê re bêjin. Em kê bikine pêxember kê nekine pêxember, em ji kê re çi çawa bişênin? Em ê ji bo pirsin. Hûn ê îşê me ji me re bêjin. Erê. Bibêje, eger li ser erdê ferîşte hebûna, ku li serê bigeriyana û li wê bimana, her tim ewa weke we li ser wê erdê bana, helbet ji asîmanan me dê ji wan re pêxemberekî ferîşte bişanda. Lê belê ji ber ku xelqê erdê mirov in, pêxemberê wan jî dê beşer bin. Hemû. Bibêje, Di navbera min û we de bi şahidî Xwedê bes e. Yanî Xwedê wekîltiya navbera min û we bike, awa Xwedê zanê ku ez pêxember im xilas. Bes e. Bêguman Xwedê ji bendeyên xwe agahdar e û bîner e. Agahdar? Guhdar e. Agahdar yanî xeberdar. Heja Xwedê jê heye. Xwedê Teala ji ebdê xwe î xeberdar e û dibîne. Xwedê kê rasterê bike vêca ew diriya rast de ye û kê jî ji rê bixe êdî ji bilî Xwedê tu dê ji wan re tu dostan nebînî ku wan bêne ser riya rast. Roja qiyametê em ê wan di rewşekî kor, lal û ker de li ser rûyê wan bicivînin. Yanî ker, kor û lal. Em ê wan li ser rûyê wan bikişkişênin meydana mehşerê. Cihê wan dojeh e. Çiqas ku agirê wê kêm bibe em pêta wê zêde dikin. Wê guriya wê em ê zêde bikin. Ha ev e cezayê wan. Cezayê wan ha ev e. Lewra wan ayetê me mandel kirin. Înkar kirin û gotin, Dema em bibin hestî û ax, ma qey em ê dîsa wek mexlûqekî nû bên vejandin? Vejandin yanî saxkirin. Erê, ma ew nabînin ew Xwedayê ku erd û asîman afirandina, ew dikarê wekî wan, ew dikarê wekî van wan jî biaferînê. Xwedê ji bo wan civanek daniye, civanek yanî wextekî daniye, ku tê de hîç guman tune ye. Yanî ecelekî wa heye, di wî ecelî de şek û şubhe tune ye. Lê belê van zaliman ji mandelkirinê pê ve tiştekî din qebûl nekiriye. Ji înkarkirinê pê ve tiştekî dî qebûl nekirine. Bibêje, Eger hûn bibûna xwediyên qenciyên rehma Xwedayê min, eger hûn bibûna xwediyên qencînên rehma Xwedayê min, Ji tirsa ku dê xerc bibe, dîsa wê nemerdî bikara bikiriya, wê nemerdî kiribana. Ji xwe însan bi sirûşta xwe pir nemerd e. Bi tebîetê xwe îzahfî nemerd e. Yanî bexîl e, ney camêr e. Tamam. Em karin wê dibêjin sêda. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza ma herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.